قیرینک وایه و گوتی اف نیسیانه قیرینه و اجبو چیه هون چی خوازن خوازی چی بیجیم او پرسا کم مکرد سری داشته جی بکم که نارینه کشت چما کشت و چوا کشت اف برسل جوهه گلو سرچاوا tabi 10 sal ji emrê me neçû vay 10 sal ji emrê me çû ev 10 sal ji me re 10 sal e 20 sal e zulmekî wisa ji ers û ezman re nehatî kirin em malbatekî li vir biçûk û malbatekî kurmancin hema ti kes bi vir û derewê sosyal medyayê a li vê derê dora 15 maddeyê vir û derewê sosyal medyayê li ser vê sosyal medyayê me yargılamış kirin li ser sosyal medyayê hukm dan me li ser sosyal medyayê ceza dan va insana ev 2 sal ne 2 sal ev bu 20 sal bu 10 sal me rina me em dikin nakin insan bawer nakin dibên kî petrol hepkî îddianamê de tune dibên kî DNA ev erebe ticarî neçî wanê yani bi xwe dibêjin û bi xwe cewab ayî didin sîyekê me em çûn ba başkan Selahattin Genel Başkan Selahattin Demirtaş Basa xaftina wî kir em wiya bêlin kê kuşt narînî ji newzo pêştir ti kes nine çima kuşt însanekî pedofîl e û kî ve şêrdabî qatil ew e tek somut delil ji wî pêştir vêga ti tiştekî li ortaya çi kuştu be Baxtiyar însanekî hewqa di ser rûyê dunyayê de qatil dibe kî ji bo kî dikuje hewqa însan tên kuştin hewqa însan tên hinda kirin kes vê pirsê napikir ji bo çi kuştî însankî zalim bi zalim e Baş sebep çi bû ku kuşt yani sebeba wî ji xwe viya min 10 cara haniyê ziman ticaretekî min û wî hebû li ser vê ticaretê vê kîna xwe dewam kir li ser vê kînê jî îro vê însanê tiştê dibêje watê narîn li wê derê hejde ro veşêrbinê avê de ev însan zanibû li vê derê bi hezara cenderme hebû esker hebû îstihbarat hebû polis hebû jandarma hebû bira bigota Salîm kuştî avayê me birî danî vêre wê çaxê me bigota newzo ti rast dibêjî Salîm xatirê qîzemê ama ti hejde roja dibe ez malbatê tirsiyam hûn jî hatin vê derê 2 sal berê hûn jî hatin vê derê li vê derê bi hezara esker û cenderme û îstihbarat hebû kîjkî tirsiya mümkün e ne mümkün e ev ê însanê 8 cara îfade dagiş kirî 8 cara ve mehkeme îfade vê însanê qayde digire îro di nava topluma me kurmanca de 3 car însanekî vira bike be ya bes vira bike vira neke ama qayda xeberdana vê însanê tê qeydet kirin Tu bê ticaret et nav de hebû çi bû ew ticaret we çi kirî bû çi firot tu jê re deyndar bû tu dibêjî ji ber wî dijmintayî li te kir Pîncî bû pedofîlî باشە حتا ku pirsgirêka internetê li gel hevkarê me Abdûselam Akinjî çareser dibe mêcaleke din vegerin cemwî baş e diyar e çareser bû. Abi Hacî Qarakuzû bû ez yî li bahev bûn ev camiyê jî ket hepsê ez li ortê mam ev ya erebê ji min nesendibû erebê ji min ji hecî sendibû çima elbalê bûm diye vanê sendibû rabû min kirin kefîl gazî min kir min jî gazî wî kir ji bo 8 milyar pere ji vê 8 jî 30 lira li min xistin 5 jî ew bû zora wî çû Baş e ez vê pirsê hevkarê min Cumal cî xwe nelaqe kêşa înternetê heye li gund ew pirs nehatiye fêmkirin ez viya dipirsim Nevzat Baxtiyar tu dibêjî ji ber ticareta navbera me da keça me kuşt çi qas bû ew perê ku tu behs dikî 8 milyar bû ji bo 8 milyarê narîn hat kuştin ji bo 5 milyarî hat kuştin Xwedê belayî bide ew 30 milyarê wî me da 5 milyar jî wê bida ji bo 5 milyar narîn kuş vê zalimê û malbata wî jî zaniviya Baş e 2 sal derbas bû hûn dixwazin niha xanima te dohna pêr qasî ku ez zanim hûn çûn li Erzincanê Yüksel xanimê we ziyaret kir diya narînê Yüksel Güran çi dibêje durma wî çi ye rewşa wî moralê wî çi dibêje ji bo narînê Yüksel Güran dibe Xwedê heqê xîza min neêle heqîqat ser xîza min dibe kî eğer Xwedê şeedê me ye Xwedê şeeda me ew ro el mala xwe bûm her sê zarokê min li malam xwe bû narîn jî li mal bû û ji xwe hên nû diçû Quran kursiyê
zarokê apê wan hevalê wî tev diçûn ew jî bi zor çûbû. Euro Eren li mal bû, Muhammed mal bû, maş Hediye li mal bû, Yüksel li mal bû. Hema îro ser daratilmiş bazê dibe na virin vana kes li mal tinin. Heya ji wan re hatiye 19 roberê dibe ki tilvê koridorê, tilvê odê, tilvê salonê. Mesajekî diyan narînê hebû. Çi digo? Ser Selahattin Demirtaş mecbur bû. Got ki 10 sal vay ew jî girtî Xwedê heqê wî neyê li Xwedê Teala derîkê xêrê ji wî jî veke. Ev insan 10 sal di cezaeviyê de ye. û vay dora 8 meha ev dosya çûyî ba başkan 8 me. İnsanekî di hindir de girtî vê tiştê dibîne çima insanê derva vê tiştê nabînin. Ev zulüm ji bo çi li me dikin? Me çi kirî ji vê milletê? Milletê Kurmanc özellikle dibe me çi kirî ji milletê Kurmanc? Malbata min di 94'de de gundê min şewitî ez hatim vê bölgê. Ez malbatekî mağdurum. Ayla wî gundê aileyê komple şewitandin di 94'de de ev malbat hat vê derê. Yüksel Gören. Yüksel Güran. Ez jî ji vê xelkê me, ez jî ji vê milletê me, ev millet dawa çil me dike ser vir û derewê avê platformê vay li vê derê ye. Vana di îdanamê de biletine. Ti tiştekî tune. Ana hûn daxwaz dikin ji bo ku ji nûva darizandin çi be. Weserîl ku da çi gotin ji we re? Dixwazî çi bêjî? Em daxwaziya me heya îro me ji însana re negotî me ji hepsa derxin. Me ji hepsa xilas kin. Heqê xîza min. Heqê xîza min li erdê ye. Xûna wî li erdê ye. Em dibên bire heqîqeta narîn derkeve. Watê heqîqeta narîn derkeve ortê divê watê derket ortê şûn de mîna roj belî kî sûcê diya wî, birê wî û apê wî tune divir de. Em heqîqeta narîn dixwazin. Di nava vê 18 rojê de vê însanê heş îfade de giş kiriye keşif kî nekirin. Sebeba keşif nekirin çi ye? Avay xemera li qarşî min e. Dara 200 bölgesî li qarşî gunde 800 metre dûrê mala min e. Xemera yek got qayît nagire, yek got mecbîr kiriye, yek jî dirêj kiribûn dabûn me. Yani zûmla tarak dibêjin. Li vê hewalaniyê de heb tam patîqay mala min de hewalanî de qemara mobese heye. Ew jî gotin ki ji 12 heya 5 arzaliye. Hevaya giş boy vê dosyê ve arzalî bû. Yani hewqa qemara li vê dereyî giş li ser vê dosyayê girtî. Eğer vê tiştê Saîd tek qemara wî polisekî incelemiş nekire newzo îroj dernetket. Tu xanima Salim Güranî. Tu çi hepsê dibînî zilamê xwe? Çi dibêje? Herkes dibêje Salim Güran Narîn Güranê yani biraz ya xwe kuştiye. Tu çi dibêjî? Ew çi dibêje? Salim Güran do telefon kir xweş de hefta carkî telefona wî 10 deqeyî. Ez û heft zarokê xwe bûn apê hatibû. Do xeber da dengî qet xweş nedat. Digo sibê tofana me, sibê ra zilmê. Digo em dibinê zilmê de me esîr girtine. Digo serê me bilind e, eniya me temîz e. Digo vicdanê me rehet e. Digo em qîza birê xwe nekiştî. Digo ew ro min genelik li qîza xwe kirî. Mij qîza xwe genelik sendî. Mij her sê qîzê xwe nedinê cil sendî daweta me bû. Ça millet me qatil îlan dike. Ça dibê qîza birê xwe kuştî. Tiştek wa dibe ya qatil wayê bellî li orteyî newzoyê. Canî wehşî newzoyê qîza me qetil kirî. Welem qîza birê xwe nekişe ez ne qatil me dibin zilmê de me esîr girtine. Van insana dawa çil me dikin her tişt li orteyî. Kamera li orteyî dibe bira derxin. Em suçsizin. Em dibin zilmê de ne. Moralê we çawe? Du salan da. Çay wele 2 sal em bin zilmê de tu moralê me tune. Heft gedê min e destiyê me de ne. Em mağdurin. Em perîşanin. Qîza me dime zel de ye. Em jî xwîn insanê bê axin. Miriyê bê axin. Sêheb insanê me jî dilê wan rehet nebû mehbetê ji da wan. Wan xist nav çar dîwara, nava betonê de. Herkê di odekî de ne dibin zilmê de ne. Diya narînê îro avay 2 sayê narînê bi çi wehşetî, bi çi ekî qetil vî ciya narînê ji wa xurt û vî nava çar dîwarê de dibinê wî zilmê de esîr e. Hîn destê xwe bi vî mezelê qîza xwe nekirî. Ka Xwedê ça qebûl kir. Me wan însana hewalî Xwedê kirî. Me wî medyayê hewalî Xwedê kirî. Xwedê ji heqê medyayê derkeve. Xwedê ji heqê medyayê derkeve ji heqê van toplum van însana derkeve. İnsana me kir ax pêl me kirin. İnsana van zarokê me kir ax pêl kirin. Em salekim nêwerim derketena devê deriyê xwe. Em jî wekî însan bûn. Em jî mala xwe bûn. Em jî zarokê me jî hebû. Em ji xwe malka xwe nav zarokê xwe de bû.
زلامه ملجم مبو لمالي بو ناف قدي متى بو از وشش حب قدي الشعاي دينا ما كس نابن كس قبول ناك اما از حياة الدنيا صاغ از حياة بمرم الشعاي دي زلامه وخم زلامه ما اورو لمالي بو ناف قدي متى بو لجم مبو زلامه محسوم نقاتل تقاتل كي او جنوزوي جنوزوزي تلكسكيننا خدي بلا نوزو بنوزود نوزو حوالي خدي بنوزو نمر نوزو فرش بالعرديب او سلالا خو وبقدي خو سنان مش بالربي زاروکی پچوکو او نخن زاروكي ماجي قنانا زاروكي ماجي کربه قنانا خودی برا قزا حسن ماجي قنايا ليس قزا ماجي قنايا قزا ما تسوش كي سبب كي خوش قرعان كرسي دهات دیساج برا حساب خودی بین نفر نخوش ولا محوالي خديتكن ارت امرن هندر ما خراب امرن عم ببنز بیلکان نارینی وارشین کدام مهبه دایکا سویلا هر سال دما کومتنی سر مرزن نارینی تا ایریج نارینی حز دکر keçkan maliye bavê xwe tenê bû. Tê çi bêjî 2 salê te çawa derba? ولا دو سالي ما ظلم ظالمي حقارات إيه أم نزانم تش نشوا ما شوا نرويا ما روي برايمن أجيا ما برجرانه بالشفرو نارنج بيرا من نار في أجيا خوشي ما نكشاندي يا ما بر ظلم ظالمي كشاندي هماش براي خرواني بيش Bisteki awil te digo keçka me wêşa me nebesimeye bû ku zava te digo tên li se. والله شش محل برابون برايمن بوكو زاوا ده چكم دكر خش دگون سالونيا ده چكم دكر بري خود دا برا دا برا ما عادز دكر شمرة تقوم قتيل من شعوال مدنيرتن شمرة نتقوم شاوانن دهاتن فوتراف دكشاندن شمرة تقوم قتيلن شمرة بيوادك شمرة خبرات دا والله بلاتنا تاني الفيدا لي سكنان دي بون بيخ ودي زان وقدي زهاتم قدد شون قحوالتي شغ ظلم وحقارن ما بو مش قدي زلام را ندقو متقو برا عادز نبن برا برخوا نكهن برا قتكي خداكي ما هي كسمة تنية ها والله دعوت عطن الفيدا لي تشكم كرنو شنو بوكو زافا ملت دعوت ملت هر طرف یعنی نشو نارینه دهاتن شونا پیسکرنا مدهاتن ها یعنی دکو نارین کشتن دهاتن آزق دامه پیش مرد کرن گوتش مرد کرن چورامه هر دری هر طرفی Spasiyetkim seri ve sabecarekliğini beli varçın. Daxwaza jinuva ditina doze tekirine ji doze çarkes girtine diya narine biray narine enes kuran apê narînê Salim Güran bi cezayê girankirî heta hetayê niha di hepsê de ne Nevzat Güran cîranê wan ku xwe mikur hatibû gotibû Salim Güran yani apê narînê wî kuştiye min jî veşartiye di awilê da di doza awil da dadgehkirina awil da 4 sal û nîv ceza kirdibû pişt li ser îtiraza carek din ew hate dadgehkirin cezayê wî jî 17 saliye biryar çê ya dadgehê bence ta bi biryarekî hevgirtî qestê jiyana zarokekî bê sucû bê gune û bê parastin kirine ew hatin darizan li girtîgehê ne îro jî rojekî qelebalga bernameya fermî ya bibîranînê û daxwaza bilindkirina daxwaza adeletê saet 4 êvarê da werekirin eleqeyekî zêde ya medyayê jî çêdibe qasî ku em zanin her ji bo bîranîna Narîn Güranê parlamenter siyasetmedar hevşaredar kesetên ser bixwe hunermend jî yê dîro werin vira haziriyekî hatiye kirin ev der gundê çûliyema kek arif çend deqe dûrî Amedê gund 10-15 deqe dûrî sentera bajêr ev jî kes û karên wî nelvira hazirî kirin el hêviya mêvanê xwe ne dîsa vî pirsê ez dubare bikim Narîn Güranê kê kuşt çima kuşt û çawa kuşt ev her sê pirs bê bersivin malbat jî raya giştî jî dixwazin bersiva vî pirsê were dîtin were zanîn rastiya şember derkeve holê ku heke ku wanê hepsê da bin malbat jî wî dibêjin heke ku me kiribe bira rastiyê derxin holê em ê serçavê xwe serserê xwe qebûl bikin heke ku em nebin ku jer yekê din be jî bira ew rastî derkeve holê em ê jî îro rûmala bibîranîna Narîn Gürana zarok ya heysalî ya bê sucû bê guneh li gundê çûlû yê rêzan Amedê bikin warçin.